Ê wela wê çaxê hatin ketin neşwa û em li malê xwe bûn. Bes negiyan cem me. Bes heya sibê gulê wan ser serê me çûn û dihatin û em li malê derneketin. Piştî wê ereb giş derketin, kurmanc hebûn tê derketin neşwa xwêran derketin. Bes êm em li malê man. Li vê de jî derketin alem milet derketin. Bes êm em li malê man em derneketin. Piştî wê cardin cardin toşek çêbû cardin teyara îca hatin me. Teyara ê nîzam ê nîzam bû. Li vir li dewara cûdî xistin, li ser cê seba xistin, za cîkî duyê dijî xistin. Em li malê cardin alem heciyan giş reviyan. Xwedê em li malê bûn dernediketin. Me ji xwe li ber deriyê xwe rûniştin me êvarî me piştî wê em ji xwe çûn ber televîzyonê rûniştin. Em li malê derneketin. Havîn bû em ji xwe li ber ser textê xwe radiketin. Ez û bavê wan bûn. Layê min nav wan de bû Cîhad. Qîza min ne li mal bûn Latqiyê bû û ê din malê wan başqe bûn. Layekî min li Kelasê bû yek min Til Hecer bû ew çûn derketin. Zarokê wan hûr bû tirsiyan derketin. Ême bi malê xwe derneketin. Xwedê yanî em gelkî mirteh bûn jî yanî biro em netirsiyan wek anha anha tirs heye wê çaxê em netirsiyan. Em na yanî wilo tirs neket dilê me. Xwedê gule ser serê me re jî diçûn dihatin. Li viyalî aliyê viyalî meîşya bûn jî xwedê davêtin. Gule ser serê me re davêtin viyalî. Heya ji êvar de ew ê saet biba 12 dest pê bikirana heya saet şeşê sibê. DAIŞ bû. Berra dan û em ji ma derneketin. Xwedê rewşa me baş bû ne xerab yanî em netirsiyan jî bû. Yanî tiştek silah cem me tune bûn jî yanî ez û bavê wan tenê li malê bûn. Asayîş hebû, asayîş serê şarî bû, ser şari'a am bû. Dihatin heya cem me û vedigeriyan û diçûn û dihatin yanî û dibû sibe em radibûn. Em tenê li şarî bûn, malek file jî wela li şarî bûn û hew jî pêv kesek li şarî tune bû. Ewilî miqaneîn ew jî çî bûn, ew jî teyî DAIŞ bûn. Li vê dekê li cem çîkê şer kirin. Ew wê çaxê laya pêm tê şehîd ket, Sara tê şehîd ket. Û dawiyê îcar neşwa bû, ji neşwa Îca hatin vê derê vir jî teyara avêtin me em car derneketin. Xwedê wilo bû yanî bere yanî her hey hereka carê çê dibû sekinê. Du cara li neqlekê neşwa çêbû, neqlekê li orta me û beled çêbû. Li wê derê ew jî çete bûn. Çete bûn wana ne ne DAIŞ wana çete bûn. Ew jî li wir şer çêbû. Alê mesakin giş reviyan. Tey jê digotin me qet'a key mesakin jê dibêjin. Mera tiyê min li wir in ew jî reviyan derketin hatin û em derneketin. Me ji xwe mala xwe diparastin me cîranê xwe diparastin û Xwedê înşellah Kurdistan wê ava bibe û înşellah em ê giş bi ser kevin û hûn ê bi ser kevin û qeweta Xwedê û sadata û çi bi destê me hew ev ji destê me pêv dernakeve. Ber la layê min yek malê ge derdikeve heres îca dibê tenê din malê ya dê wer cemala xalê min. Ez karim tenê li mal rakevim. Ez ê tenê li mal rakevim. Ez natirsim. Dixwazin Xwedê Teala her çar perça bike yek û bizî bizî Kurdistan em tişkî ji wan naxwazin. Em erdê xwe diparêzin û hew em tişkî ji Tirkan naxwazin. Me negotî ka erdê xwe erdê me milk xwîna me ser me xwîn danî me şehîd danîne. Tirk çi dawî li me dike? Yani yani zorê tê me. Çavsortiyê tê me. Erda me xwîna me ye. Me xwîn daniye. Me xwîn rijandiye. Em ser erda xwe narin. Heya em karibin em narin. Heya nuqta ewilî jî em narin. Em ê mala xwe hundirê xwe bin ser erda xwe xaniyê xwe axa xwe bin. Em narevin. Bera Tirk nefikir di vî hawî de. Em bihêlin birevin em narevin. Bera van dahşa bi ser me neşîne. İnşallah em narevin. İnşallah em ê bi ser kevin. İnşallah Xwedê Teala ew ê qeweta van wan bêtir bike inşallah. Ya pêsî ez kişî xwe teala wan înşellah qeweta wan bêtir bike wan xurt bike Rabbî.